Bûjeke bêhtir li ser lidarxistina semînarên cemawerî ve ji aliyê Encûmena Niştimaniya Kurd ve zibir xudma cem birêz Silêman Osman demê desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Mamoste Silêman dembaş. Ev biryara lidarxistina semînarên cemawerî ji bo cemawerê ANKS û cemawerê Kurd jî plana wê çawa hate dariştin? Mebesta sereke ji lidarxistina van semînaran çi ye? Silav û rêz ji we û hemû temaşevanê we re. Gelek spas. Bi rastî ême wek encûman yanî piştî qonaxek dirêj ji rawestandina karên wilo eşkere yanî wek siminyara wek netewatê cemahîrî Hûn zanin di qonaxa çûyî de qedexe bû yanî karê lê digel wilo jî dê yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî û partiyên bi ser wê vê karê xwe ranewestand, vegeriya çalakiyên ê bi rengekî sirrî yanî karê xwe di nav miletê xwe yanî meşand û karê xwe nesekinand. Îro derfet çêbûye di vê qonaxa ku îro hevpeyvîna kurdî kurdî çêdibe û karê me car di wek dibê derket wek dibê aliyê eşkere me dît û pêwîst e em spasiya xelkê xwe bikin ev ê ê goman li dora encûmanê digel lawaziya ke çêbû digel çavsoriya ke çêbû. A duda ev xelkê me û miletê me bi rastî jî tiyê. Alo. Belê mamoste kerem ka. Belê kerem ka mamoste. Yanî bi rastî miletê me bêriya karê wilo kiribû me jî dê pêwîst e no em dilê wî cî xînin bê çi dibe bê çi rengî em karê xwe dikin ev hevpeyvîn û hîwarat û mufewedatê gedna me û PYD'ê çê dibin ino wan sûret xînin a duda rewşa Sûrî bi kul derê em nerînê xwe wek encûman bikînin miletê xwe Car di têkiliyê xwe xurtir bikin bi kolana xwe re, bi miletê xwe re, bi şexsiyatê xwe yê wetenî re. Bi rastî ev semînyarê ke me çê kirin do wek nemûne du semînyar hebûn yanî ciyê rehetiyê bû li cem miletê me û gelkî kêfa xwe anî û got me bêriya van kara kiribû. Ev kar wê berdewam bikin yanî him em ê li miletê xwe jî guhdarî bikin bê çi daxwazê wan e, çi êşê wan e. Her wiha em ê jî tiştê gel cem xwe em ê bigihînin wan û em çi dikin û bi çi rengî dişixulin û qonaxa bê çi li pêşiya me heye. Mamoste Silêman, ew te di nav gotina xwe got ew tiştê ku li cem ENKS'ê bigihîne cemawerê xwe. Di vir de pirsyar ew e, nameyên sereke ya ENKS'ê ku di rêya lidarxistina van semînaran de bigihîne cemawerê Kurd çi ne? Yanî mebeste di vir de nameyên herî sereke yê ENKS'e û di heman demê de Helwêsta cemawerê Kurd ji van semînaran û bi taybetî ji danûstandin ê Kurdî-Kurdî û pêşveçûnên li Sûriyê çi ne û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî? Namê me yî sereke em dixwazin dengê xwe bigihînin miletê xwe ku îro yekrêziya Kurdî û yekhelwesta Kurdî ne bes daxwaza Kurdayê Daxwaza dewletên ê xwedî bandor di Sûriyê de bi taybet dewletê Ewropî, Emerîka, hin dewletê Erebî piştgêr in ji van hîwarat û û hevpeyvînê ê ku di nav Kurda xwe bi xwe çê dibin ji bona ku Kurd bigihên helwestek yanî yek helwest ji bo yekrêziya miletê Kurd. A du da yanî em dixwazin ji miletê xwe re bêjin yanî qonaxa tê yanî miletê Kurd di heme yanî qonaxa di wê mafê me parastî bê. Îro yanî dewletê dinyê alem li me guhdarî dike. Hevpeyvînê me hîwaratê me ciyê seknê bû li cem dostê me li cem heta kesê ê ke dilê wan ji Kurdan naxwaze baş yanî sekin li ser çê bû. A sisiya em dixwazin yanî heta mukewînatê ê ku bi mer dijîn çi ereb bin çi xirstiyan bin çi tirkanî bin yanî em bi ji wan re bêjin ino em tu cara wek vê yekîtiya me nedijî we yê. Em dibînin em wek xelkê Sûrî em bi hevdu dikaribin Sûriyek nuh ava bikin. Sûriyek wek hevî nebe Sûriyek ji hemû pêkhatiyên Sûrî re be. Em bi vî rengî dixwazin dilê. xwe çîxînin. Adî asasî em ji milet re bêjin ev hevpeyvîn û hîwaratê me yanî piştgeriya wan î Kurdistanî heye îro Kurdistana Iraqê bi serperiştiya Serok Mesûd Barzanî piştgêr in ji van hîwaratê ku çêdibin li ser asta ku bi rastî jî wek dibê em bikên rêkeftina û ev rêkeftinana cîbicî bibin li ser erdê. A dinî gelekî girîng em dixwazin ji pêşmergê roj re bêjin wê çaxa ke rêkeftinek çêbibe di piştiya wê rêkeftinê de wê vegera pêşmergê roj li ser xaka welêt û ew jî karibin behra xwe bistînin ji berevandî di ber miletê xwe de û di ber Kurdistana Sûrî de. Mamoste Silêman te behsa vegera leşkerê roj kir. Cadeya Kurdî niha di dema niha de hemû jî çavê wan li derencamê danûstandinên ku navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî ya Kurd de ku çê bê çaverê derencame ne û pêngava herî sereke ango rêkeftina herî sereke derencam ew e ku vegera leşkerê roj e. Di vir de pêşniyarên xelkê yanî derbarê ew lihevtêgihiştina ku çêbû ya siyasî, gotina xelkê ji we re çi bû, çi pêşniyarê we hebûn, gelo ew lihevtêgihiştin cihê nerxê rexnê bû li cem xelkê yan ne? Weke yanî berê jî em têkiliyê me bi miletê me re hebûn û me li dengê wan guhdarî dikir. Bi rastî yekrêziya Kurda û yekrêziya hemû hêzên kurdî yanî daxwaza sereke yê ji miletê me re bi hemê tebeqatê xwe, bi hemî şeraihê xwe yanî gişt dixwazin yekrêzî çêbibe. Lê bi vê carê dibêjin û nom yekrêzîkê dixwazin gel ser xaka wek bêwelêt bi cî bi cî bibe. A duda yanî milet dibêje îro Layên eskerî yanî pêşmerge bin, qesedê bê, evana dibê arkê wan berevanî di ber vî miletî de di ber xaka wek bê vî welatî bikin. Yanî dûrî navkokiyê siyasî bin. Yanî ev ê milet bin. Yanî bi rastî û a dinî sereke Xelkê yanî bav û birê van xortê pêşmerga ê ke ev bi sala wek dibê zarokê wan dûrî wan ketine û çûne yanî xwe bexş kirine ji bo di nav pêşmerga de berevaniyê di ber miletê xwe dibikin, dibê em dixwazin zariyê me bên li ser xaka welêt berevaniyê di ber deverê xwe dibikin. Baş e. Û ev yanî bi rastî ev wek dibê armanca me jî di van meselê wilo. Baş e, dixwazim pirsekê derbarê pêşveçûna danûstandinan bikim. Ji ber beriya demekê hate gotin ku di demeke nêzîk de ew gera duê, qonaxa duê ji danûstandinan wê dest pê bike. Dixwazim bizanibim di gera duê de dema ku dest pê bike, pirsyara we destpêkê de kengî wê dest pê bike, dema ku ew qonax dest pê bike ya danûstandinan, mijara vegera leşkerê roj cihê wê çi ye dua danûstandinan de? Gera duduê wê çi be li ser xalên rêkeftina Dihokê be. Xalên rêkeftina Dihokê sê xal bûn, lê vegera kurdî, hereketa îdarî a sisiya şeraketa leşkerî yanî ino bi çi awayî wê pêşmerge jî yanî bibin şirîkê YPG'ê bi, QSD'ê bi, di berevaniyê di ber miletê xwe de. Ev yanî yanî wek dibê yanî tu karî bêjî erêbûnek yanî pêşinde çêbûyî ino mesela vegera pêşmerga ev yanî leşkerê roj ev wek dibê tişkî misoker e lê ev bi hacetî îca komîtên taybet çêbibin ji bona ku bi hevdû re biaxivin û li ser hemê yanî xalên vê mijarê yanî îtîfaq bibin. Ji bo ku sibe tu astengî tunebin, tu pirsgirêk çênebin ji ber mewdûê leşkerî gelekî hesas e. Yanî ev xal wê yanî qonaxa dida wê yek ji xalê sereke be. Te got ku erêkirin ji bo vegera leşkerê roj hatiye kirin. Erêkirineke destpêkî. Ew erêkirin ji aliyê kî ve hatiye kirin? Amerîka yan aliyê PYD'ê ve? Ji alî ji alî Amerîka û Qesedê her duya jî. Qonaxa duê mamoste Silêman, demek jê re destnîşankirî heye ku dest pê bike? Kar li ser dibe û înşallah nêzîk wê ew jî yanî wê encam nijê derkevin. Kar dibe yanî bes hîn dest pê nekirî bes kar li ser dikin yanî. Baş e, di vê rewşa hestiyar e ku niha Rojavaya Kurdistanê tê re derbas dibe mamoste Silêman. Birçîbûn, nebûna avê, kehrebê, nan, kêmbûna ard yanî gelek kêşe û krîz li Rojavaya Kurdistanê hene. Weke Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurd, Tu çi ji xelkê re dibijî ew xelkê ku çaverê ye der encamê danûstandinan e. Gotina we ji xelkê re çi ye? Gotina me ew e em jî şirîkê miletê xwe ne di vê birçîbûnê de em li ser xaka welêt dijîn. Ba ew bîn dikin em wî bayî bîn dikin. Tîn birçîbûn hebin em jî wek yanî yanî encûman û hemû pêkhatiyên wê em di nav miletê xwe de ne. Em dibêjin di vê qonaxa tê yanî ev zehmetiyên aborî ê ku miletê me têr derbas dibe yanî îro heta îro hîn şeraket çênebûyî ji îdareyê jî tê xwestin ê ku îro hemû Tiştên aborî di dest wan de gerek bi kar narabin ji bo hebkî vê meselê sivik bikin heta ku em bigihên rêkeftinekê ev ji alîkî di. Ji alîkî din de em têkiliya bi civata navdewletî re dikin ji bo ku rêkê bibînin wê çawa alîkarî û musaedatê însanî derbasî deverê me jî bibin. Bi rastî jî Miletê me gelekî zehmetiyê dikişîne û em karin bêjin birçîbûnek yanî yanî heqîqî çêbûye di deverên kurdî de û her wiha di Sûriye bi tevayî de. Ev biryara yanî navdewletî a ku hat stendin nehiştin musaedatê însanî ji xeyrî di riya rejîmê re Duriya Babil Hewarê ji xeyrî wê nehiştin derbas bi rastî biryarek gelekî xerab bû û me rexne kir û me dengê xwe gihand wan dewleta jî çi Sîn be çi Rûsa be yanî ev karê ku rejîm dike yanî yanî ne yanî ev musaedatê însanî ê derbasî Cem wî dibin nagihên deverên din ê ku ne di bin seytara wî de ne. Gerek civata navdewletî îat nezer di biryara xwe de bike derbas yanî wek divê bihêlin musaedatê însanî derbasî deverên kurdî jî bibin. Her wiha deverên ê ku di bin Seytara muaredê de ne jî ji ber ev miletê Sûrî ne û birçîbûn yanî naferiqînin nabêne. Rejîm û muaredê û miletê Sûrî bi temamî wek dibe rastî birçîbûnekê û rastî zehmetînî aborî dibe. Bi rastî ke ev wede wilo berdewam bike yanî wek bi erebî dibêjin yonzer bi karîse ensanî ye. Em hêvî ne ku em karibin bi encam na derkevin di van yanî bangewaziyê xwe yê ke em ji civata navdewletî re û ji Amerîka re û Ewropiya re yanî tewcîh dikin û em hêvî ne karibin yanî çarakê ji me re bikin ji ber miletê me bi rastî gelek zehmetiya û çîka dibîne. Gelek spas ji bo birêz Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tê li gel min bûy.